Şar'ê me gelekî nebaş in. Seyarê me giş helikîn. Hewadisê sêr gişî bi seba van riyan e. Tena kir. Ev riyana divê çê çê bin bi esra weqt yanî. Dewara dewara sab a sabax ev çend derbê wêna cihê dikin û hîna jî nezabitî ye. Nizanim mecbel ne baş e, cebla wan ne baş e, kar ne baş e em nizanin yanî. Bes rê rê gelekî gelekî yanî ne baş in. Hewadis Seyarê ji hev ketin. Sebebê hewadisa rê ne. Daxwazek me ji wan heye ji belediyê ino van riyana esra weqet çêkin bes. يعطيكم العافية عم يزفتوا الشوارع وطرق كويسة والله الله يعطيكم الف عافية شكرا لكم. زينة زينة قام يشتغلون الشباب قام يشتغلون على القدرة حجي على القدرة على القدرة على القدرة كون فيكون ما يصير. Hesekê giş kortin, xirabe ne. Bes wa beledî kar dike, tedbîrine çawa kirine kar dikin û înşaallah wê baş bê misteqbelen. Belê temaşevanên hêja ev bûn xelkên ku di derbarê serrastkirina riyên bajarê Hesekê axivîn. Du kes ji wan bi zimanê erebî axivîn ew jî dibêjin şaredarî karê xwe dike. Erê rast e gelek riyên henin pêwîstiya wan bi serrastkirinên henin lê em dibînin ku şaredarî êdî kar û xebatê xwe berdewam dike. Ji bona ke em bawekî berfirehtir vê mijarê nîqaş bikin Alan Mehmûd Qado endizyar wê li gel me hazir be, mêvanê me yî îro. Alan dema te xweş be, yanî tu ji bo van nerînan dibêje çi? Ne hewcî em pirsekê ji te bikin, hema ji nerînan tu dibêje çi? Bi taybetî nerîna destpêkê rexna dike dibêje êdî seyarê me helikîne ji bona kê riyên xerabeyî di nava bajar de. Tamam. Bi rastî meşarî'ê me ê îsal me dest pê kirine zift e. Meşrû'ek me serf sihî heye û fewhê me tayîn bes em ekter jî terkîza me ser ziftê yî bi rastî. Ji ber salê çû em gelkî serf sihî şixulîn. Wek Mişêrfê, Miftî, Ehyayê Cinûbî bes îsal meşarî'ê me giş ser ziftê ne. Alan yanî her sal te dît havînî hûn plansaziyê xwe datînin beriya wê û havînî hûn dest bi kar û xebatê xwe dikin di nava bajar de. Çima heta niha gilî û gazin henin? Tiştek di yanî pirsgirêk çi ye di di ew cebla ku hûn li nava hev dixin êdî mewadin jê kêm in yan jî ev rexneyên tên Ji wan kolanên ku hîç hûn bi ser wan neketin û we serrast nekirinin, pirsgirêk çi ye? Bi rastî wek mişter got ana salê çû terkîza me gelkî ser ziftê tune bû. Te nas kir pirsgirêk belkî ji mewada bi ya ji ceblê bi. Bes îsal em baş ser kar dikin yanî. Wê emalê me yî ziftê mecbela Hesekê a tab'ê belediye re bi. Tamam. Wê îşraf bi şekil mubaşer hebe jî. E. Ser hazirkirina ziftê. Belê Alan ev beşê hangi de got wê çiqas lê here? Weke mesrûf. Mesrûf. Ana me zift heye şer'a meşfa Îsanbexdê. Tamam. Kemiya wê 529 mitr mukeab e. Teklîfa wê teqrîben 22 hezar dolar û 536. Ez mijareke din bidim te, mînakek din. Şar'ê di hundirê miftî de, tamam. Kemiya wê wê 1108 mitr mukeab teqrîben. Teklîfa wê dora 47 hezar dolar û 543. Belê Alan çi plansaziyê we di vê salê de hene? Tu dikarî ji me re bêje weke bi nav eyn kolan jî tu destnîşan bike yê di nava bajarê Hesekê û gundewarê wê de. Bes me guhdarî nekir dikar ji min bêjî? Alan ez dibêjim niha bi taybetî xelkên Hesekê li me temaşe dikin ev mijaraya ji bona kêwana gelekî giring e. Plansaziyê wen di vê salê de çi ye û nê ku zift bikin û nê ku serrast bikin? Him di nava bajar de him jî gundên derdora wê ne. Tamam. Pêşî em ê şer'a meşfa Îsanbexdê yî. Tamam. Û şewar'ê hundirê nava miftî de nin. Û ku ji te re bêjim Ehyayê Cinûbî hene û Şer'a Îttîhad Felahîn a Ezîziyê heye û û Qerya Ciwêş gundê Ciwêş û Dewara Salihî heya Dewara Xezil jî û Medresa Ehmed Toqan heya Şer'a Îttîhad Felahîn û zift li gundê Nayîfê heye û gundê Qeryet Eseyid Ebad. Belê. Ev in ev di plansaziya we de ne. Hûn ê kengî dest pê bikin? Destpêkê de bine. Alan hûn ê kengî dest bi plansaziya xwe bikin? Yani karê ser erdê. Ana em dest pê dikin wa teqrîben ana me de erd diqeşêrin. Belê. Wê îşraf bi wek ana got wê bi şekil mubaşir hebe ji îdara belediyê daîra fenî a belediya Hevala û daîra fenî a Mecbelê, teban wê Mecbel jî a belediyeyê a tabê Hesekê. Wê kengî bi dawî bibe Alan? Ê bi Xwedê ez bi debit nizanim bi rastî. Wext wext jêr divê. Bes ne gelkî dûr î yanî. Belê. Tu wek endizyar tiştek kêm heyî weke madde di nava yanî xelta wê nade di nava ziftê de? Na na tu kêmanî tune bes hebek wek bê ser karê xwe bê bisekirin inşallah û û îşraf şekil mubaşir e bo kêmanî dernekevin. Belê Alan yanî em dikarin soz bidin xelkên bajarê Hesekê ku îsal êdî ev pirsgirêkaya ji nava we bê raştin? E e tamam me soz bidin wan. Belê tu dawiyê de dixwaze çi bêji weke endezyar ji bona kê plansazî û her wiha kar û xebatên wê weke şaredariyê? Dawiya we şê ez spasiya we dikim. Û em soz didin miletê xwe û ev pirsgirêkê ku ji war derketine wê wê bi cî werin yanî ji ber ew jî jê aciz dibin û em jî jê aciz dibin û em van dest pê dikin û inşallah wek dibê em li gor zanna wa bin yanî. Bele. Alan beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Dema me jî baş maye. Îsal Çarçova we firetir bû, ew jî çargoşeya ewlekariyê ya ku berê di destê rejîmê de bû kete destê we de, êdî win bi kar û xebatê wê ve radibin. Ew jî ez bawerim wextî nava plansaziya xwe ji bo wê tu çi dibêji? Bi rastî ana ew tişkî ne hewlo çêbûye, hebkî zehmetî tê de heye yanî ji ber beled ji me re mezin bûye. Bes nû Wê wext jêr divê heya ew jî serrast bi wek cihê ku destê me de bûn berê. Çi qasî te dide yanî wext çi qas e? Yanî bi debit ez nizanim bes ke em endam in yanî em heya ji min tê em kar dikin hebkî zehmetî tê de heye yanî heya em ser Hesekê dixetînin ke muhafaze. Belê. Bes nû wext welleh ez bi debit ez nikarim ji te re bihedîm rastî. Belê erê. Bes ne gelkî dûr î yanî. Belê Alan her çiqasî mijara me ziftkirina riyan bin di derbarê paqijiyê de jî yanî em dixwazin hin pirsa ji we bikin weke şaredarî zû bi zû hûn bi dest me nakevin nabin mêvanê me kar û xebatê we jî pir in em vê yekê dizanin lê weke qirêja li nava bajarê Hesekê wê çawa bê çareserkirin gelek gilî û gazin hene dibêjin dereng ev qirêja ji devê deriyê me tê rahiştin. Tamam. Bi rastî bi nisbê ji belediya me re seyarê me aliyatê me hebûn gava ev rejîm ket ehl ekter şî aliyê aliyê sûkê gazin dikirin ew wê çaxê ji ber komîn ma komîn tune bûn ana dest pê kirin komîn ji war çêdikin îca di rêya komînê re Wek dibê mir'a bêr diştexilin û aliyatê nidafê ji war dişînin yanî. Belê Alan gelekî spas endizyar Alan Mehmûd Qado got bernameya me te dewlemend kir bi nirxandin û agahiyên xwe gelekî spas. Sabe serçava. Sabe.